Gobelo, vî zeft bike. Jalke Bêkir, ez ê bibim xwediyê wî bufaloyî. Lê tu çi dikî gav girano? Li tiştekê digerim. Ah, qey te tiştek wenda kiriye. Ez dikarim alî te bikim. Na ez li çikê digerim. Tu li çi digerî? Li ber sîvan digerim. Ah! Ah! Gav giran. Ey! Tu çi dikî gav giran? Tu çi dikî? Ez diçim keştiyê. Bela sebr li dora xwe nezîvire. Ev bi kêrî tiştekî nayê. Tu baş zanî ya karî. Zîvirandin ji bo sîxuyan karekî girîng e. Lê kîjan zîvirandin aqilmend? Qey bala te nekişandiye. Derdora wargehê giş daîre ne. Li defa li wir binêre û li çembera ku digere. Ez bi vê reqsê zanim. Ev reqsa roj û heyvê ye. Erê, ev rast e. Daîreyek ji bo rojê ye û yek jî ji bo heyvê ye. Wekî din jî rûyê defê jî giroverik e. Konên me jî giroverik in. Were ya qarî, bi min re were. Li derdora xwe binêre ya qarî. Wek tu dibînî her daîreyek konekî temsîl dike. Li her derê daîre li ber çavê min bûn jî lê ez heya niha li wan hayil nebûme. Lê ev daîre ji bo çi hene aqilmend? Bersiva vê pirsa te di hêlina mezin de ye. Divê tu rapelikî çiyê û li hêlina mezin bigerî. Te got hêlina mezin? Lê ez ê wê çawa bibînim? Çiya tiştekî wek ecêbkî ye. Here ya karî. Paşê were ji min re qala tiştê te dîtiye bike. Hêlînek mezin? Min hê niha nedîtiye aqil me di wisa veşarî axiviye. Hê, gure gurê biçûk! Nexwe tu li vir ya karî? Em here hindekî li çiyê bigerin. Bilezîne! Helîna Keyloyê, helîna Qijalkekê an jî helîna Kundekî. Li vir de her babetî çivîk hene. Ah, xwezîka min zanîbûya. Aqilmend ji vê pê ve negot. Hêlîna mezin di hundirê çiyê de ye. Jê pêvtir delîlek jî neda min. De baş e, hê em nîn naye. Wextê em gihaşt wir em ê ji derdorê alîkariyê bixwazin. Hêlîneke mezin, hêlîna kê ye? Ew hêlîna te ye. Ji bo Xwedê. Û wisa çi biçim civikî? Hey, di hundirê wê hêlînê de çi heye? Xezîneyek? Haydê ji min re bêje. Tu çawa ji min hêvî dikî ku ez ê zanibim? Qey tu nizanî ka kovî hêlînan çênakin? Ê qarî! Ê! He? Li wira li ser guliyê mezin binêre. Hêlînek û têra xwe jî hêlînek mezin e. Belkî ew hêlîna em lê digerin ev be. Ez herim lê binerim. Haya te ji te hebe ya karî? Tu çawa ceger dikî xewa min dihermînî? Ji ber vê li min biborîne. Ev qezayek bû. Bijî me ji vir here. Ez ez li hêlînekê mezin digerim û A Sax bî. Çi bû li wir? Na ne hêlîna me bû. Min ji bîr kiribû ku jîjo carna radpelikin daran. Hayde em ji vir herin û bilezîne. Haydê gure guro. Pişta min hîn jî diêşe. Temam, ev ji bo gera me destpêkek baş bû. Ya karî, te xeleka çivîkan ezmanan dît? Ev Eyloyê mezin e. Ez baş zanim. Delîla em lê digeriyan ev bû. Eyloyê mezin. Ya karî, min zanibû te ji eşaretê fêm kiriye. Min digot belkî tu hinekî alîkariya min bikî. Ez totemê te me, ez te diparêzim. Ez zanim bê kengî pêdiviya te bi alîkariya min heye. Hingê tu dizanî em li hêlîna mezin digerin. Te hêlîna mezin dî ya karî? Avayê li vir e, hema li ber çavê te ye. Min fam nekir. Divê tu bi çavekî din li derdora xwe binêrî. Bi çavekî din li derdorê nerîn. Lê tu dixwazî çi bibêjî Eyloyê mezin? Tu baş î? Ev kevirên spî bi awayekî ecêb hatine bicîkirin. Tu dibê qey ev li gor planekê hatine bicîkirin. Biborîne gurê gurê biçûk, lê divê ez li dereke hîn bilindtir li wir binêrim. Ji xwe ez ji bo vê li vir im. Pir baş e, tu li ser şopa rast î. Temam, tu çi dibînî? Kevirên spî giş li dora daîrekê hatine rêzkirin. Ava ye ev e ya karî. Te daîra pîroz dît? Daîreyek pir kevn e. Rihê mezin ew li vir bi cî kiriye. Na, pêşiyên siyûxan çêkiriye. Divê ev wek nîşanên şarezatiyê bên nirxandin. Baş e lê Hêlîn? Hêlîn li ku ye? Daîreya pîroz û hêlîna mezin bi cî heman tişt in. Di demeke kin de tê fêm bikî ya karî. Ez ê te derxînim rêwîtiyeke bi seyr. Îja çavê xwe bigire ya karî. Avayê hêlîna mezin. Me hêlîn dît. Ev tiştekî pir xweş e. Li vir tiştekî tu jê bitirsî tune ye. Ev der ciyê min e. Netirse gure gurê biçûk. Eyloyê mezin me her duyan jî diparêze. Tu dikarî ji me re behsa daîrê bikî? Çawa li esmanê abadî tevger wek daîreyekê diqewimin, di zikê dayika axê de jî wisa diqewimin. Bilêre. Heman tişt ji bo hevê jî derbas dibe. Her du jî guloverik in. Jiyan jî ji zaroktiyê de dest pê dike û bi zaroktiyê diqede. Dişibe daîreyekê. Tu tişt namire, bi rastî her tişt vedigere jiyanê. Ev ji ber konê siyûxan hêlînên çivîkan wek daîrê ne. Ji ber ku zilamên qebîlê zarokê xwe li vir xwedî dikin. Min fam kir! Daîrên li dora me ji bo ku em jiyaneke bi siyûxî bijîn alîkariya me dikin. Ji ber vê aqil min dixwest ez vê kişf bikim. 100% ya karî, pêşiyên me daîra pîroz çêkirine ku ji bo ew tim têxin bîra me ku em bi vî şiklî bijîn. Û ji ber vê daîre li her derê wargehê hene. Rêwîtiya te qediya ya karî. Niha tu dikarî vegerî wargehê û tu dikarî qala tiştê te dîtiye bikî. Oxir beşdara Eyloyê mezin. Ji ber ku te raza hêlina mezin bi min re parve kir, mala te ava be. Sibe mere dîsa pê li axê bike çi tiştekî xweş e. Hingê birako te hêlîna mezin dît. Baş e, li ji xezînê tu xeber heye? Te xezîne dît? Ji min re bêje te ew dît? Hê qarî, lê paşê çi bû? Ew ji xwe razî ye. Lê em tiştekî zêde nizanin. Berê henekê xwe me dikirin, lê niha jî dixwazin hîn bibin ku bê çi bûye. Ji ber ku eyroyê mezin hêlina mezin nîşanê me daye ez pir bextewar im. Ez jî yakarî, ez ê hêlina mezin tu carî ji bîr nekim. Ez baş zanim, ji ber ku em dost in eyloyê mezin em her du xwe re verin. Ez ê ji hespê din re qala tiştê ez jiya me bikim lê wê qet ji min bawer nekin. Hespekî di hêlînê de. Ava ye wargeh. Xwe baş bigire yakarî. Oh!